Ji encama rewşa xerab û her wiha krîza aborî û civakî yên ku welatê Sûriyeyê tê de derbas dibe û bi taybet deverên Rojavayê Kurdistanê, bandoreke nîgatîv li ser derûniya welatiyan dike û bi taybet zarok yên ku dibe ku di jiyaneke aram de bijîn. Ji ber vê yekê dibe ku gelek alîkarî bi zarokan re bê kirin da ku ji mafên xwe dûr nekevin. Lê gelo malbat an jî civak rola bêhtir dilîze di peydakirina rewşek xerab ji bo zarokan? Gelo mane ji mafê zarokan e peydakirina jiyanek rehet û xwendin û pêteviyên jiyanê ev tiştên ku ji zarokê Sûriyeyê hatine dizîn? Gelek malbat penaber dibin da ku jiyanek aram ji zarokên xwe re peyda bikin. Lê gelo ev diyarda penaberiyê çi bandorê li ser zarokan dike? Li gor rewşenbîrekî dibêje, penaberî dihêle ku zarok dûrî çanda xwe bibe û her wiha bandorek nîgatîv li ser wan dike. Koçberiya li vê dê dibe taybet bandora wê ya ya nebaş ya nîgatîv li ser zarokan ji qutkirina ji axê tê wateya qutkirina ji çanda xwe, ji civaka xwe, ji nirxên xwe, ji têkiliyên di navbera malbata xwe, ji şarê xwe, ji kolana xwe, ji bajarê xwe, ji axa xwe. Di wê dê de jî helbet zarok kesê dibe wê dê jî wê qezenca jê bigê. Mesela em em behsa dewletê rojavayî dikin, helbet ne li gorî çanda me, ne li gorî pîvanên me, ne li gorî exlaqê me, ne li gorî nîzîkatiyên me. Em dibînin bandorê gel gelî nîgatîv li ser va zaroka dibe û dimîne bin bandora kesên yanî bazirganên mirovan. Û li gor welatiyekî dibêje, dema ku civak bandora xwe ya nîgatîv li ser malbatê bike, di heman demê de wê malbat bandora xwe li ser zarokên xwe bike. Mesen yek zarok bê tesîra malbatê bêtir lê heye. Bes wextê vêca zarok mezin bibe û derkeve ew hingî tesîra civakê ser tê kirin. Ya malbat ye jî bes civak jî dewra xwe dileyzê. Ba zarok derdikeve bes meselen dengê topa, dengê fîşeka ekî de ev jî yanî her du jî tesîrê dikin. Niha meselen vî wedeî de vê herbê de ekî de tesîra civakê ser malbatê dibê heta tesîra malbatê bije ser zaroka tê kirin. Yanî hema her ji malbatê digihê zarok. Û li gor welatiyeke din dibêje, di van salê dawî de zaroktiya zarokan ji wan hatiye dizîn. Tiştî ji mafê zaroka ye û ji mafê her kesî vê welatî ye ku jiyanekî xweş, jiyanekî azad û bi rûmet derbas bike. Bes mixabin ev çar pênc salê he ser me de wext dema hatin zaroktiya zaroka ji wan hat dizîn. Mirovanetiya mirova ji wan hat dizîn. Divê welatên dinyayê tev werin, divê Umma Mutehîde werin, hemî werin li ser bisekinin. Çareseriyekî ji me re danin ji ber ev çareseriya he ne mirovekî ye û ne bi dua û ne bi rêxistinekî ye. Gelo ma ne zarokên îro pêşerojê ava dikin? Lê eger di jiyaneke wiha de bijîn, em ê li benda pêşerojeke bi çi rengî bin?